Li gundewarê Hemayê Artêşa Azad xefkek ji hêzên rejîmê re di navbera gundên Hiwêca û Semaqa vedan û hate zanîn ku 5 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha firokeyên rejîmê ji aliyê xwe ve navçeya Aqêrbat û bajarên Keferzeyta û Letamna û gundê Mes'eda û Selam bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û di encamê de du sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Li gundewarê Helebê Artêşa Azad bargehên rejîmê li bajarokên Nibil û Zehra bi mûşekên Grad armanc kirin. Her wiha firokeyên rejîmê navçeya Meleh û bajarê Hirêtan û gundên Til Cebîn topbaran kirin. Hevdem pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li Heleba kevn derketin holê di nav topbarana avêjtoka rejîmê de. Li gundewarê Der'ayê Artêşa Azad trimbêleke leşkerî têkişkand. Her wiha firokên rejîmê bajarê Şêx Miskîn û bajarokê Ibta topbaran kirin. Her wisa hêzên rejîmê bajarê Inxil û bajarokên Etman, Neêmiyê, Kefernasic, Zemrîn, Keferşemis bi mûşekan û avêjtokê topbaran kirin. Di nav pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de. Li gundewarê Idlibê firokên rejîmê komkujiyek li bajarokê Neciyê pêk anî û hate diyarkirin ku 20 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha firokên rejîmê navçeya Teman'a û derdora Beleferxaniya Ebû Duhur a leşkerî topbaran kirin. Di heman demê de Artêşa Azad bargehên rejîmê li bajarokê El Few'a bi mûşekên Grad armanc kirin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Li gundewarê Himsê rêxistina DAIŞ'ê bîreke gazê li gundê Errak yê li rojhilatê Himsê şewitandin. Her wiha pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li ser rêbenda Milûk derketin holê. Hevdem firokeyên rejîmê bajarê restin bi hejmarek bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin. Her wisa hêzên rejîmê bajarê El Hula bi avêjtokê topbaran kirin. Li gundewarê Dêra Zor pevçûnên tund di navbera rêxistina DAIŞ'ê û hêzên rejîmê de li taxa Sînaa û gundên El Cefra rû dan. Her wiha hêzên rejîmê derdora navçeya Hiwêcet Sekir bi avêjtokê topbaran kirin. Di heman demê de firokên rejîmê bajarokê Eyaş û derdora Beleferxaniya Dêrê a leşkerî topbaran kirin. Di heman demê de firokên hevgirtina navdewletî derdora bajarê Elbo Kemal topbaran kirin.